بله تماشاوانین هێژام هەر لە ڕۆژاوای کوردستانی دمێنن لۆقمان ئەحمێ پێبدارێ ڕێبەبریا خۆسەر لە باکوور و ڕۆژهەڵاتی سووریا میوانی منە ئەم دەیوا مژارێن گرێدایی ڕۆژاوای کوردستانی هەروەها ڕۆژا تەندروستی تایبەت بگرنە دەستا دەم باش کەکێ لۆقمان ژێن داخویانە بەڕێز ڕۆژین ئەحمەد دەست پێ بکەم ڕۆژین ئەحمەد دەست نیشاند کەکوم ڕەوشێکی ئالۆزا تەندروستی دکاری پێشیا ڕۆژاوای کوردستانê bê wekî rêveberiya xweser bergiriyên we planên we ji bo nîvê rewşa alûz ku dikarî rû bide çi ne? Dem baş ji bo we û ji bo temaşevanên hêja ji xwe rewşa tenduristiyê weke got hemû kes zane û timî jî kesên eleqedar bi rewşa tenduristiyê diyar kirine امکانên Rojavayê Kurdistanê herî kêm in beramberî nexweşiya koronayê û dema wan bînin berçav di van rojê nêzik de jî em ê dema derbasî dema demsala payîzî bibin yanî atmosfera goçê dibe hewaya goçê dibe ber bi ser mêve diçe êdî xetariya nexweşiyê zêdetir dibe got bêtir jî bela bibe û hem jî bêtir tund be heger em ji bîr nekin tevî got mehekê sih rojî jî dibistan taloq kirine di dema vekirina dibistana de jî ew jî pirsgirêkên mezin li pêşiya me derkevin û tiştê gotê xwestin ji xwe aneka gerek hemû gelê me her kes li tenduristiya xwe miqate yani her kesek got li tenduristiya xwe miqate bi wê çaxê em wê qasî pêşiya vê nexweşiya hanê karin bigirin cudayî wê ji xwe hemû gelê me dizane got dewletên got imkanê wan herî bilind û herî mezin jî nikarîbûn pêşiya vê nexweşiyê bigirin illa tedbîrên cuda cuda hatine standin ew jî dema got kes bi xwe biparêze ama dema kesek xwe neparêze û bi vê nexweşiyeket dibe jiyana xwe jî dest bibe û dibe got saxlem jî bibe û rehet jî bibe kekê Lokman min dixwest ez wêyekê bizanibim niha li gor gelek raporên ku dikhine me rewşa dermanan jî bi hebûnekî dermanayî zêde li Rojavayê Kurdistanê ku heye gelo girtina vî deriyê Tilkoçerê jî çi bandorê li wê rewşê dike û rêveberiya xweser gelo hem planên wê hene bernameyê wê hene ji ber got di rewşa peydakirina derman de bi awayekî arzantir ku pêşkešî welatiyan bêkirin ew derfet dikarê rû bide gere miştewer bigirin ji xwe wek hemû kes zane deriyê Tilkoçerê berî salekê zêdetir hate girtin di rûê alîkariya mirovî de yanî alîkariya mirovî carna deriyê Tilkoçerê dihat ew derî jî hate girtin ana imkanê xwecihî tenên yanî em naxwazin em hêviya jî bidin ew hêviyana nerast bin daliyê tenduristiyê de imkanê xwecihî tenê ne û mînaka wê jî dermanê herî erzan hînake ji hundirê Sûriyê tê dema got em rewşa aborî bidin berçav dîsayê dermanê got ji hundirê Sûriyê tê erzantir ji hemû deverên dîtir dimêne heger saziyên mirovayî alîkar bin di rewşeka wisa de ji xwe hemû kes zane nexweşî kewilo ne girêdaye yanî rewşeka ewarteyê ne rewşeka aram û hemû kes dibe timî tê re derbas bin a rewşeka ewarteyê ber wî aliyê hene jî li gor imkanê li cem rêveberiya xweser hene hemû haziriya xwe kirine ama dema got zivistan bê serme bê dibe ew haziriya got kiribin jî nema karibe di ber nexweşiya re bigihê wê çaxê em ê beramberî rewşeke ciddî bin û aloz bin ji bo wilo timî rêveberiya xweser yanî dema got ji bo pêşiya vê alûziyê bigire me nexwestiye em têkevin vê tecrübeyê de timî me xwestiye em ji dervî tecrübeyê bin ji ber em zanin dema got em têkevin tecrübeyê ew imkanê xurtinene got pêşiya wê bigire hem nexweşxaneyê me got hene alavê got gelê me bi hacetê wê bi dema got nexweşî bikeve dema got nexweşî pir bin wê çaxê wê ew jî tune bin em ê rastî xeteriyeke ciddî bin ji ber wê em dibêjin yanî wek rêveberiya xweser jî biryar daye
هەموو کەس گەرەک ماسکان بەڕوێ خەدەینە هەموو کەس گەرەک دووری یە دەردۆرە خۆ بکەوێ هەموو کەس کارێوی ji dervetine bi birader nekeve bi taybet zarok yanî ewana dernekevin dibe zarok nexweşî lê xuyanekî kekê Luqman dixwazim derbasî babetekî din bibin niha ev ewrên reşê got bi ser Rojavayê Kurdistanê ve tê niha li medya Tirkiyeyê de ev şirovekarên siyasî ê serbaziyê Tirkiye jî wisa didine xuyakirin ku hewdanekî Tirkiye heye gefeke Tirkiye heye ku beramberî Rojavayê Kurdistanê dîse pêk bîne ev yek di medya Tirkiyeyê de li ser tê axaftin û cih jî dest nîşan dikin dibêjin em ê li derdora dirbêsiyê vê yekê bikin gelo wekî rêveberiya xwe ser di vê babetê de hin peywendiyê we hene li gel ew aliyên ku li gel Tirkiye hev rêkeftin pêkanîne ku bi ber rêgirî li pêşiya van gefên Tirkiye hemberî Rojavayê Kurdistan. Ji xwe weke hate diyarkirin qesedê civî alîhanê ji daxuyanî da û xweste kir ji kesên got garantor dane peymanên navbera me û Tirkiye diyan peymanek navbera wan û Tirkiye de çêbû gocareke din êrişê Bakur Rojhilatê Sûriye nekin daxwaz ji wa dibe bi wê garantoriya xwe bi wê erkê xwe rabin yanî çi ew kesê garantor çi dewletên Yekbûyî Emerîka bin çi dewleta Rûsya be xwe xwesteka henê bi rengekî fermî ji wa hate xwestin got bi wê erkê xwe rabin ya dîtir dema got êrîş jî çêbibe û em li gor tewazinên dengeyên got hene em dibêjin belkî divê dema hanê de yani şart û mercên got êrîşek çêbibe ne amedeyî ji bo yani ne hazir ji bo Tirkiye ji ber Tirkiye û qeşte dijmin li derdorê ji xwe re çêkirine kesekî gojêr bêje erê bera derbas bû yanî mînaka berî 10 meha em dibêjin belkî wê nebe tevî wilo jî rêveberiya xwe ser bê her di vê çerçeveyê de dixwazim ji cenabê te bipirsim kekê Luqman niha Tirkiye li çendîn cebheyan pirsgirêkên wê hene bi taybetî di rewşa deryaya naverast te niha ku bêje tevaiya Ewropa bêje tevaiya welatên derya naverast heta Amerîka xwedî helwestekî beramberî kiryarên Tirkiye gelo li ser Rojavayê Kurdistanê jî hêzên hevpeymanan be Rûsya be helwestê hemberî vê gefê yan jî vê hesta Tirkiye got dixwaze Rojavayê Kurdistanê pêk bîne dikin دوام پەیوەندیê we de ev tij derdikeve pêşgelo ev pêwendî yekser bi hêzên leşkerî ve girêdayîne yanî dema got danûstandin çê dibe hêzê leşkerî qesede yekser danûstandinê wan aliyar dike û bersivê ji wa digire weke hate diyarkirin daxuyaniya qesedê de ti agahî yan ti liv û tevgera got êrîşek çêbibe divê dema hanê de nexuyaye û dîsa zûbare dikim li gor şert û mercên got heye rojhilata navîn têr derbas dibe û hem Tirkiye têr derbas dibe em bawer nakin divê demê de yan demên pêş de êrişên Tirkiye weke got kekê Luqman ji van ewrên reş derbasî çi lûskeke ronahiyê bibim ew jî ku raya giştiya Kurdistanê bi taybetî li Rojavayê Kurdistanê bi hêvî li vê peywendiyên yekrêziyê di navbeyna peyeneke û enekesê de temaşe dikin heta berî di roja de hevpeyvinekî xwe de kek Mezlûm Ebdê General Mezlûm Ebdê dest nîşan kir ku pêşe roja Rojavayê Kurdistanê girêdayî yekrêziya Kurd e wekî rêveberiya xwe ser hûn çawa temaşe dikin van li diyaloga Kurdî li Rojavayê Kurdistan wek rêveberiya xwe ser timî me pêşiya diyalogê vekiriye û kîjan pêk hateyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bixwazin danûstandin guftûgo bi hevdûre bikin timî me pêşiyayê vekiriye û me atmosfer jê re hazir kiriye û bi taybet
هەفپەیمینە نابەرە کورد ده ji ber em jî dizanin û hemû kes zane dema got yekreziya helwesta tevgera Kurdî hebe wê çaxê wê helwesta Kurdan li herêmê jî xurt be û hem wê destê rêveberiya Xweser jî ji bo pêşxistina vê projehanê wê xurtir be ji bo wilo em jî bihêvîne got demeke nêzik de ew li hevhatina hanê çê bibe îdî em ji wê mijarê derbas bibin em derbasî mijarên din bibin mijarên çawa em karibin bêtir rêveberiya Xweser li pêş xînin geş bikin hem em hêzeke dîtir bidin vê rêveberiyê da got bibe projeyeke ji bo hemû Sûriye ji bo wê jî em dixwazin heger nakokîd nav pêkhatiyên din de hev yanî mînak em bêjin gelê Siryan Aşûr yan gelê Ereb nakokîd navan hebin dîsa daxwaziya me wek rêveberiya Xweser hemû netew pêkhatiyên vê herêmê got diyalog navbera wad hebe û bibine yek ji ber em zanin yekbûna helwestê ji bo kîjan pêkhatiyî kîjan netewê gol Bakur Rojhilatê Sûriye jiyan dike xurtbûneke ji bo projeya rêveberiya Xweser. بله سپاس بۆ تە لوقمان ئەحمێ پەیوەدارەی ڕێبەبریا خۆسەر باکوڕ ڕۆژهەڵاتی سووریا گۆشت قامشتۆ ترگەل. سپاس.